تحسین سفر چاوداری سیاسی جدیار بکره با که راست خود گلمه دا به امده بحث کن برای تحسین گلک سپاس کن گلمه دانه بوچی هر دو پیگ وطنه بحث کرنوت یک دم دا وش همان هیزین سیاسیت نواناف چه دا پیگ و گریدانوانا هیا یانجی وکه کار دل برانبری هفدو بین ابکار آنیم بونمونه جالی ترکیه و بله روزباش tabi mesele mereli mezedi ki yani hatta iroj dahyani hatine daim dur da rasti niyeta devleta Türk bu çareserkirna pıskereka Kurdi pır diyarına ke yani sebep yani mesela Hatayro akaftını gerek akaftını Erdoğan akaftını Embejin Bahçeli akaftını Şiormen Devan Granil Liserevki Granil Ser Revşa Pekeki Le emdizanen ki yani Pıskerika Kürt tiştekidine Pıskerika Pekeki tiştekidine yani PKK neticeye ama Pıskerika Kürdi sebebe. Eğer yani mafi devleta Türk'a heye be PKK'ra be devletira be PKK'ra mesela PKK çareser bike ya da embejin embin çekdaninu belav kırnavi mafi heye be PKK'ra ya güftugô bike le mesele Pıskerika Kürt mesele ki dirokiye mesele ki namneteviye mesele ki kure divir da çi fikre hatayro rasi devo ki wan hin guhertine ki nişanna da divi meselede yani niyete ki em dixwazin bir mesele bir şekle ki çareser bikin gori ditina xwe ama doğru da pır niyete ki vekili tüne. Tamam. Suriye yani ev 6 sal bin mafin Kurda tatne bin pekirin Kurt vaka hatta neteve vaka zaman jî pênasawî netata kirin. Türkiye jî vaka temaja pekirî pirseke dîrokiye yani pirsa Kurdan û neçaraserkirinawê nuke Türkiye jî vaka tu dibînî desthilatdariyeke mezinet nava Sûriyê de hema piştî hetaşê Türkiye tê yan jî gela jara ebxwe berî hingê tê heman ideolojî fikir dê Türkiye bide Sûriyanî yan jî tiştekî wisa nakit ji bo wê hind giring nîne ka çawa Türkiye bo wê giring. Ya tabi esasen zêde alaqadarkirina Türkiye li Sûrî mesele Pıskerika Kürdiye rastî. Yani em çıra viya dibêjin ev roje ve em bêjin li yekê Ekîmê de bi daxiyaniya Bahçeli hate destpêkirin esas ne mesele Bakurê Kurdistanê gorî qenata min mesele roje ve Sûriye. Yani devlet-ê dizanî bu yerên Sûriye ew bir şekli biqewime. Ji ber xwedî agahî bû ji nêzik ve dişopan têkiliye wanê xurt hebûn wan dizanî bû tiştekî wisa wê biqewime. Ji bo wê esasen rojev pêşeroja Sûriye. Peki devlet li derê çi difikire? Yani ji berê de viya dem diyar dikin. Çi diyar dikin dibêjin li Sûrî statûkî lazım tê ji Kurdara çêne be. Yani viya venaşerin pir vekirî dibêjin diyar dikin viya da ji te ekekî ne ji bo yani eğer Sûrî ji nû da bê dîzayn kirin divir da mesele ne qesedeye mesele ne PYD'ye jî yani ev Pıskerikekî taliye mesele ji Kurdara li wê derê eğer statûkî çê be wek otonomyek wek federal zaten kesek bahsa devletekî serbixwe nake zaten. Eğer çê be va dibe mînak yani eğer 3 milyon Kurdara li wê derê statûkî çê be li başûrkê zêde çê biye
30 milyon Kurd Bakurê Kurdistanê dijîn tu mafekî wanê tune ne mafekî wanê ziman heye ne mafekî wanê em bêjin xwe bi zimanê xwe resmî îfade bikin heye ne mafekî wanê heye bi navê xwe û bi navê siyaseta Kurdî vekirî bi navê xwe bikin tu mafekî wan tune sade di çerçeva okê da ji bo ew jî dizanin ki li wê derê gavekî bê avêtin ew ê tesîrî li vê dera bike mecbûr e li vê dera dewletekî gavekî bavêje ji bo jî em nuke Kurda çi Bakurê Kurdistanê çi jî Rojavayê Kurdistanê yani prostî derfeteke hatiye pêş dê mafên wan a bênedaniyan jî dîsa weke beriya 100 sala û zêdetir jî dê weke kart bênevkaranî nava wan wilata da çi nava Tirkiyê nêvera desthilat û opozisyonê çi jî nava Sûriyê vê qonaxê û qonaxa dahatî Sûriya paşa rojê Sûriyanî kîşkin derfete yan jî dê weke kart be yani hem derfete hem riske yani her du bihevran e yani riskekî mezin pêşiya me li derfetekî mezin pêşiya me sebep çünkü roşilata navîn ev statûya 100 sal berê hatiye avakirin îdî nameşe ya dünya jî dibîne desthilatarê dünyayê jî dibînîjin dewletê heremê jî viya dibîjin dizanin ki îdî ev statû nameşe ji bo ew statû kî nû li roşilata navîn ji nû da bê avakirin Divir da Kurd yani ji wan re delfetekî çêbiye rastî delfetekî çêbiye lê Kurd hem taybetî germayî zêde îro li Sûriye ne li Sûrî amade ne ji bo wî divî rewşê da rolekî girîng bilîzin li Bakur yani em bêjin amade ne ji bo mafê xwe rolekî girîng bilîzin yani şerî cîhanê yekemîn de jî em ne amade bûn rêxistina me tune bû serokî ki Kurda li dora hev bipêşîne tune bû siyasetekî wanî millî tune bû dema Osmanlî berav bû dewletê girêdayî dewleta Osmaniyan bi giranî li derdora milletbûnê bi rêxistin bûn mafê xwe histendin bê rêxistin û bê siyaset Kurd bûn ji vêya bêparman li îro jî ev 100 sal şûnda delfetekî hatiye pêşiya me eger Kurd hal Bakur hal Rojava hal Başûr eger siyasetekî millî bimeşandana stratejîkî millî bişandana gorî wî îtifaqekî çêkirana stratejiya xwe ser vîya ava kirana li hemberî dunyayê mafê xwe netewî bixwestana delfetekî zaf zêrîn hatibû pêşiya me rastî خو الباشورê Kurdistanê Kurdistan yani hem wekete êmaje pêkirî statuya xwe heye yani sinûrên xwe serkirdatiya xwe heye du derfetê baş li Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê jî nukel pêşin eger nebine risk eger nebine karta û lîv Kurda bîne lê ne ête behezkirin nava Rojhilata Navaraz da Rojhilata Kurdistanê yan ku aliyê Îranê ye kengî dê hîviyek hebit li wê derê jî hîviya Kurdên Rojhilata Kurdistanê wekeya parçeyên din derfetek bête pêş yan jî dê çi weke ew derfete ji bo Kurdên Rojhilat çêbe belê gerçi dengeyî qutbû ama berez tehsîn me behse derfeta kir li Bakur û Rojava derfet hatiye pêş bo jî derfeta li Başûrê Kurdistanê şmêje mifacî hatiye wergirtin ya ne ête behezkirin û nayête behezkirin heta nûke Kurdên Rojhilata Kurdistanê ne kîş hevkêşeyî da dê ew jî bêne behezkirin derfeteke baş ji bo wana jî bêtet paşa rojê yani bêtet Rojavê da dê çi tiştek we bikir ev rast e yani sebep çünkü divî şerî da ev şerî Sûrî da yani wek şerî Sûrî mere destnîşan bike jî ne rast şerî Rojhilata navîn da êwan da kiriye Îranê êwan da kiriye Rûsyayê yani ev heta Îranê û Rûsyayê bi taybetî girêdayî ve Hizbullah û Hamas û Heştê Şeabî û vî xetê wan da kir ji bo wî jî Îran lawaz bûye Îran wek berê li Rojhilata navîn da siyasetê nikare kar bîne yani em bêjin ne li Sûrî zaten ji destê wî derketiye Hizbullah yani kêmanî îkma ewka wî diyaloga wî hatiye birînê destê wî zehf lawaz bûye
باش کردی روشلات را امین دلفته کی مزنه نه تنیش کردی روشلات را ام بیشن çünkü milleti dincin hele Beluci hele Azeri hele Arap hele falan ama ed derketine peş elbette Kurdun Jiberida jibo mafi xoy netevi tekoşin dane bedel dane o baverdi ki miroji amada ne yani diyor Ali da belki jibakur şanslıtırın yani daha lepeşin emu savişin rexistini wan hene o rexistini wan ji cime amadettirin divi meselede. Şu anda derfetteki şey bir bavardım. Eğer dünya embijin taybeti rojavay dünyayı eğer alikariya van bike divi meselede. Şu anda derfetteki mezin şey bir mümküne le roşlat Kurd bigin mafik. Ranga hiviye ko baştır cihabet eğer o pişgiri habet. Az bahsa disa rojava ba Kure Kurdistan bikim. Daxas bgişti ava PKK çakab danet. Suriye ji fidangut ve yapaga و PKK yani peyda او گشتی او هزا گروپن yani گریدایوانا خوب هلوشینن چه هفکشه که داده PKK چکا داند و برانبری چه دوی چکاب داند denk çıkıt bu ama برای تحسین پرسیار من اوه الباکور کردستان بحثات دانینا چکا جایی دخوازی سرکی دولتی السوریه جی دیسا فیدان گوت و PKK و یا پگه خوب هلوشینن یعنی پیاده PKK یا پگه هر هزکا یعنی گریدایوان آبد کنگی و چه هفکشه که دا PKK دی کارد و دخوازی جب که طول برانبری چه یعنی دانینا چکا و چه آبد چه شیوه اکی شکلکی Rastı yani danina çeka APKK yani bu meclis bu Kurdi Bakur işte eriniye. Çünkü PKK rol ki per pozitif ne listiye. Le Bakur ne listiye, le Roşlat ne listiye. Le Başur ne listiye. Mesela bizim PKK le Başur deslatları ki milleti Kürt he denavan salanda hatiye avakırın ve bedel ki per mezin hatiye avakırın, statüki hatiye avakırın. تو حرمت شویارا نکریه یعنی ناس نکریه جرارز نگرتیه و مشروع ندیتیه مداخل بونا ویا او که روجاوای کردستان راست نه yani lazım te tamam alikari tiştekidin yani her parça Kürdistan'ı lazım te jboy xas siyaseti bikin o jboy parça dinci dostanu bratiye bikin yani vazifa me bakuriya em alikariya Rojavay Kürdistan'ı bikin jibo mafevanı netevi ne em müdahale ve deri bikin em ser navevan siyaseti avak yani vaj bo ve deri jibuse jibo ve deri jibuse ve deri eğer çin salizede pek şart ki le to encameki nesten diye to encameki siyasi nesten diye to encameki leşkeri nesten diye ve dıvır da Kürt zaf hatine xesrandın. Yani asimile bune, entegre bune, zamanı xavanda kirne, iru hatine asteki uysa, idi tu daxwazı ki vane netevi iru tine. Yani dibêjin bahsa ew kê dikin, bahsa mafê Kurda 30 milyon insan, bahsa mafê wan netewî dikin, pir di nava siyasetê de pir desthilatdar nin. Yani ev ji bo wî jî eger çekdanîna PKK hebe, baş bu Kurda jî bi xêr e. Gelek spas barê Tehsîn Sever, çavderê siyasî ji Diyarbekirê gelma dabûn. Gelek spas bûye.